Merheba ji we re gelî beşdar û guhdarên min î delal û hêja. Ji we re dibêjim bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî, aşîtî, selametî bimînin înşellah. Carkî dî jî di bernama xewna de el hember we ma ez xewnê we şîrove dikim. Îro mijara me ya xewna di heqê sicdê de ye. Însan di xew de bibînî gewa wî sicûda li mêjê dikî. Li mêjê de sicûd dikî. Şîrova wê çi ya? Îşaretî çi ya? Delaleta wê çi ya? Ê got bînî di xew de gawa wî xwe tewênî rukû dikî yanî sicûd dikî. Şîroveya wê ne ev a, Ew însan xwe ji tewê re, xwe ji Xweda re tewênî, Xwedê Teala wî ji kibrê, ji feqîrtiyê emîn dikî, ew însan hudûdê Xwedê Teala muhafeze dikî, tiştê bixwazî jî kê, çi miradê wî jî hebî wê bigihîjî. Ew e, belê. Ve yensuru bimen adahu û ê ku hember wî jî bî li hember wa bi ser dikevî yanî bi ser dijminê xwe jî dikevî. Hineka halo gotiye ê got bînî di xew da gewa ji Xwedê re sicde dikî ew însan wê zora dijminê xwe bibî û Xwedê Teala wê gunhê wî efû bikî. Ê got gunehkar însanekî gunehkar bibîn di xew de gawa wî diçî sicûdê şîrova wê çi ya? Şîrova wê ew e însan wê tobe bikî wê ji gunehê xwe poşman bibî û wê vegerî bal Xwedê ve. Wê ji tehlîka jî xelas bibî û çi pêwîstiyê wî jî hene wê bigihêjî pêwîstiyê xwe jî. Xwedê Teala wê wî efû bikî belê û wê heyateke xwe jî kê, heyateke xweş û dirêj jî wê bidiyê. Ê ku bibînî di xew de ga ne ji bo Xwedê ji hine dî re sicde dikî ew şîrova wê çi ya? Ew însan wê zelîl bî, wê pîs bî. Û ew însan wê kevî munaqeşa tiştê betal, tiştê gelevacî de wê ew bî, yanî jiyana xwe di wa de derbas bî. Eger ew însan tacir bî ê di xew de bibînî ku ji hine dî re yanî ne ji Xwedê re ji hine dî re sicde dikî tacir bî wê di ticareta xwe de bixesirî. Eger îhtiyaciyeke wî heye, îhtiyaciya wî nayê temînkirin. Belê. Sicûd di xew de şîrova wê na ev a, delaletî ê ku bînî di xew de gawa wî diçî sicûdê, delaletkî ser ku îmana wî bi Xwedê heye û gunehkar bûye tobe bikî, Carna jê jî kê dîtina rukû û sicûdê di xew de delaletî ser çûna hecê jî dikî. Lewra Xwedê Teala gotiye di Quranê de we tehir beytî li taifîn wel akifîn we rukû we sicûd. Belê. Carna jî delaletkî sicûd bi bal îtibaa sineta pêxember ve. Yanî ê di xew de dibînî gawayê çû sicda dibî tabiê sineta Resûlê Xwedê yê. Û hevaltiya pêxember dikî a di cinetê de jî kê wê pêxember bî û di dinyayê de jî kê tim wê bi serketî bî. Û delaletî ser tobê jî dikî çi? Sicûd. Însan di xew de bibînî gawa wî dilmêjê de sicûd dikî. Yanî xewneke gelekî gelekî xweş e. Belê. Û şîrova dikî bi bal ku ew însan ji gelek tiştê ne baş jî kê xelas bibî. Wê heyata wî dûvdirêj bî, xweş bî, wê ji tehlîka jî kê, ji xetera wê xelas bî. Sicûd di xew de mero bibînî arîkariya. Arîkariya wî tê kirin di temamê kar û emelê wî de. Sicûd ê di xew de bi sicûdê bimênî. Ni'metek ji ni'metê Xwedê jî Xwedê Teala wê ni'metê xwe li ser bibarênî. Ê ku bibînî di xew de Way wî li ser kelpîçekî diçî sucde we yaxud li mêj dikî, ew însan însanekî bi rûmet e, şerîf e. Însan wê jê re tewaduê bikin. Ê ku bibînî di xew de gawa li ser selîb, li ser xaç sicde dikî, şîrova wê çi ya? Ew însan kêmasiya munafiqa dikî. Belê. Ev tiştê niha heta niha me got sicda li mêjê bû. Vêce sicde çend cur'ê sicdî hene. Beze sicda li mêjê heya, sicda xwendina Quranê heya, sicda sehwê heya, Sucuda şikurê heya. Eva me got sucuda li mêjê bû. Bi cema çi sucuda xwendina Quranê. Ê di xew de bibînî gawa wî suretê Eraf dixwînî û dûr de digî ayeta sicdê û diçî sicda şîrova wê çi ya ew însan Wê xwe biparêzî ji guneha wê berê xwe bidî qenciya û wê ew însan bilind bibî. Eger însan di xew de sicda sûretê re'd bibînî, şîrova wê çi ya? Sicda sûretê re'd jî delaletî ser Îkramê dikî, Xwedê Teala wê îkrameke mezin pê re bikî û wê ew însan ji Xwedê re taet bikî û wê gotinê rast bibêjî. Ê ku di xew de bibînî sicde dikî û di sicdeyê de tesbîhe didî bê Subhanallah, Subhanallah ew şîrova wê çi ye? Ew însan wê ji tirsê Xwedê Teala gelekî bigirî Wê Xwedê Teala bênî bîra xwe û wê Xwedê Teala lê bibûrî wê ni'metê xwe li ser temam bikî. Ew jî çû. Ma çi sicda sûretê Re'd. Sûretê Re'd de jî ayeteke sicdê heye ê ku wî sûretî yanî wê ayetê ayeta sûretê Re'dê bibînî bixwînî û herî sicde wilo di xew de bibînî çiya Ew însan qedrê wî na, nirxê wî li dinyayê li axretê wê bilind bibî. Belê. Ê ku bibînî gewa wî di sicda ji bonî xwendina Quranê di sicda ser hevdû dikî, ew însan wê pareke mezin di îbadetê de ji xwe re bibînî. Belê. Ê ku bînî di xew de sicda sûretê Furqan dikî, delaletî ser dikî, ser çi dikî? Ew jî delaletî ser zêdebûna taetê dikî û belê mena xwe ji guneha dikî. Ê ku bibînî di sicdê de xwe zelîl dikî, delaletî ser niyeta wî baş dikî. Di heqê Xwedê de niyeteke wî baş e. Eqîda wî jî baş e. Ê ku bibînî di xew de sicda sûretê Neml dikî çi ya? Ew jî delaletî ser ku wê navê wî bilind bî. Û wê wesfê wî bi qencî bê danîn, belê. Û wê gotinê wî jî kê li cem mezina derbas bin. Belê. Di heqê wî de wê gotinê ne baş jî kê derbas bibin, ew jî delaletî ser wê dike. Ê got bibîn di xew de sicda Elîf Lam Mîm Tenzîlul Kîtab wê na wê sicdê bibînî deletî ser ku îmana wî heya ji Xwedê ditirsî belê û rexbeta wî tiştê baş re heya û ew însan tobe dikî. Ê ku bibînî di xew de sicdekê dikî delaletî ser Înabeta wî bal Xwedê ve tê dikirin. Û wê Xwedê Teala ni'metine nû jî kê li ser bikî. Ê got bînî di xew da gewa wî sucdekê dikî. Sucda sûretê Fussilet. Ew delaletî ser çi dikî? Ew jî delaletî ser wê dikî ku emrê Xwedê pêk tênî. Belê wê bibî amirek. Ê got bînî di xew da sucda sûretê Necm dikî. Ew çi ya? Ew jî delaletî dikî ku wê ji gunah tobe bikî û wê ji gunaha vegerî. Wê xwe ji fahişete biparêzî. Wê xwe bidî îbadeta Xwedê. Ê ku bînî di xew de sicda înşîqaqê bibikî yanî sûretê înşîqaq ew delaletî ser ku ew însan ji Xwedê ditirsî a û ema digel ku tirsî jî li ji guneha guneha dikî. Ê ku bînî di xew de sicda sûretê Îqra sûretê Îqra dikî ew jî delaletî ser tobê dikî û û wê xwe ji guneha ve bidî paş. Belê. Guhdarên hêja ma çi sucda şikrê di xew de ê ku bibînî gewa wî ji Xwedê re sucda şikrê dikî şîrova wê çi ye? Şîrova wê ev e delalet kî ku wê Xwedê Teala bela ser rakî. Wê rizqekî nû bidiyê, wê derîne xêrê jê re vebî, wê derîne xêrê jê re vebin. Û wê ew însan dolemend bî, Xwedê Teala gelek nimeta wê lê bikî. Kî ê got xew de bibînî gewa wî sucda şikrê dikî. Belê. Xewnê xwe ji we re bin, xewa xweş û şevê xwe jî ji we re înşellah.